Ya fer mirovê bisilman bizanît eve ye li destpêkê palderê serekî bo evî mirovê henê pêtiviyê eve bît ku evî xêr bo birayê xwe yê bisilmane divêt. Xêr bo evî mirovê henê divêt û nevêt ev mirovê henê bikevîte di xerabiyê de û tengavê û nexweşiyê bi ser de bên. Eva henê palderê serekî pêtiviyê eve bît. Wa rasta nabît ev mirovê henê bi dana şîretê yaxtê mirov şîretekê li mirovî diket merema pê eve bît ku her merema me pê eve bît ku hindek mesalihê dunyawî hindek tiştê dunyayê bi xwe jê çêket tiştekê madeyekê dunyayê li evî mirovê henê zêde bibît. Ev henê ji xeletiyê mezin e. Lewma pêdiviyê paldarê serekî eve bît ku mirovî xêr bo birayê xwe yê bisilman bivêt û mirovî pêya nexweş bît demê mirovê dibînît mirovekê dikevîte di xeletiyê de. Yekê ji wan tiştê dî pêdiviyê mirov yê muxilis bît. Ev şîretê henê demê mirov diket Pêdiviyê merema mirovî pê eve bît ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel pêş mirovî razî bît. Û merema mirovî pê eve nebît ku mirov xwe ser serê wî bilind biket, xwe jê mezintir bînît, xwe jê baştir bînît nexêr. Belku pêdiviyê mirov yê muxlis bît bo hindê û ev şîretê henê mirov yê fermaneke Rebbil Alemîn Ezze we Cel cih be cih diket dayimê mirov şîrete li xelkî diket çunke eve henê fermana başî ye û her wasa ji nehiya ji xirabiyê ye. Û ev çende henê di kengî diyar bît ku tu yê muxlisî et ev şîretê henê de hingî dê diyar bît. Demê tu ziviratiyekê û nexweşiyekê ji ewî mirovî dibînî, ew mirovê ku şîreta lê dikey, nexweşiyê ji wî dibînî û tu bêhna xwe serfireh key, wê gavê dê diyar bît ku merema te eb ev şîretê henê eve bû ku Rebbil Alemîn Ezze we Celle ji te razî bît û xêrekî bigihîte te, ne merema te pê eve bû ku tu xwe ji wî baştir dibînî yan jî xwe jê meztir dibînî yan jî xwe jê teqwatir dibînî. Çunkî her careka mirov di şîretê xwe de wisa bûyî bi beramberê xwe diyar biket û mirov wisa jê diyar biket ku ez gelekî ji te çêtir im yan jî ez gelekî ji te teqwatir im yan jî ez gelekî ji te pitir ji Xwedê ditirsim, ev çende henê xir dibîte egerê hindê û tu nefsa wî kêm bikey dibîte egerê hindê ku ev şîretê henê pişt guh ve bête havêtin û ev mirovê henê mifay bi xweş ev şîretê henê wernegirît. Yekî ji wan adabê dî eve ye. Ku pêdivî ye mirov yê hişyar bît. Demê mirov şîretekê lê kî diket? Mirov ne ji ber hindê şîretekê lê biket ku de tiştekî ji dinyayê bigehîte mirovî. Şîretekê lê biket, bere bidete rêkekê, bi tenê bo hindê ku da malê mirovê zêde bît, yanî wekî şîretekê yê kirînî bî, yê kirî bît. Te di ber hingî merema te pê eve bît ku tiştekê li dinyayê xwe zêde bikey, eva henê ji xeletiyê tu mezin.